Li Qamişlo, Hesekê, Çilaxa, Tirbespiyê, Reqa û kampa koçberên Serêkaniyê ji ber barana dijwar av derbasî malan bû û zirareke mezin li sektora çandiniyê hat. Li herêma Cizîrê ji doh ve baraneke dijwar dibare. Di encamê de av li kolanan kom bûye û kanalîzasyonên herikîna avê hatin girtin. Li bajarê Qamişloyê bi taybetî li taxên Cûdî û Cim'ayê av daye ser gelek malan. Li bajarên Hesekê, Tirbespiyê û Çilaxa jî ava baranê li kolanan kom bû û ket nava hin malan, her wiha tevgira şêniyan asteng kir. Li kampên Serêkaniyê û Aşokanî yên koçberên Serêkaniyê jî ji ber heman sedemê piraniya konên koçberan di bin avê de mane. Bi dehan kon hilweşiyane û kelûpelên tê de di avê de mane. Li aliyekî din Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku li gundê El Ebû an jî El Ebû El Hemdan ê Rojhilatê Reqayê ji ber bahoza baranê baneke xaniyekî hilweşiya û çar kes jiyana xwe ji dest dan.